Ew bextreşê ku jê re dihat gotin Mem, bê dost û heval hem jî bê hevdem, avêtin çalek bi nalîn û zarî, çaleka weke gorê teng û tarî. Wek devê ejdehak kirêt hem jî zişt, wek Nekîr û Munkir cirnexweş bi tirsê mişt. Rûnişt ew li wir wek îbadetkaran, çal li wî bû îbadetxane. Bû wek sofiyê silûkê ew, zindan li wî bû çilexane. Li wî bû çala nexşebê ew çal. Ew jî geriya hîveka yekşevî ya hîlal. Ew sofî ku gihişt kuncê xelwetê û tenêtiyê, şêxiya wî giha meqamê yekîtiyê.